Bismillahirrahmanirrahim. Ji ber çi Allah Teala dibêje kî ji pîrekê bawermenda re bêje ya Muhammed bila xweşikatiyê xwe veşêrin. Dema ku derketine derva bila çarşefa xwe nuxmandina xwe bi ser xwe de berdin, xeml û delalî, xweşikatiya xwe, spehîtayiya xwe, rindiya xwe bila nîşanî zilamê golwatê mehrê bila nekin, bila nebînin. Zilam pîrek di nav hev de civatê bikin, bê wela em yê hev in, em hevalê hev in, em ê bi hev re bixwin û vexwin Aleykum selam. Bi hev re rûnin li eynî odê, em ê ser eynî sifrê xwarinê bixwin. Ma çi dibê? Tiştekî xirab, niyeta me ke xirab nîne, tiştekî xirab dilê me de nîne. Bila wilo nekin. Piştî ku Rebbê Alemê gotiya. Xwe binuxmên, xweşikatiyê xwe dernexin, dernexin. Gelê pîreka bawermend. Wan cilê rot û tazî a bi cilin lê rot û tazî ku derdikevine derve bi wa tayta, bi wan navîgasyona, navrangasyona ku derdikevine derve. Navê wa tayta ji vir peyda mebe navrangasyon. Ku xerîta laşê pîrekê, qonima bedena wê, hemû deverê wê, ewretê wê û hemû tiştê wê dê nîşandan. Ev gotineke giran e jî lê ez ê bêjim. Piştî ku li derve ye fedî nake, çima îdî ez bi nav bikim îdî eyb e. Neka îdî niha çîrokekê ez ê nîşanî we bikim guhdarî bikin bê çawa îdî gotinê min ka heq e ne heq e. Ew ayetê pîroz heq e ne heq e û nê îdî fêm bikin. Ez ayeta tê ne ji ber xwe ve dibêjim yanî got gotina min haşa yanî ne gotina min e. Allah Teala Meze va taamê heva erika maşallah ji bo me çêkiriye. Niha tirş in. Na wele niha tehl in. Piştre wê tirş bibin. Peyre îdî wê şîranî û mizayî û rengê wê Allah Teala li wa peyde bike. Ev tev ji bo me insan Allah Teala xuliqandiye. Pîreka delal û pîreka ne delal. Demê zêna paşa ji xulamê xwe re dibêje dibê ev pîreka te ne delal çawa te te xistiye milê xwe de û di pê re digerê. Ew jî dibê jina ta delal a û bedew a. Her kes karê bi jinê delal re bigerê. Ka îş ew a, mêr ew a ku bi jinê ne delal re karibê bigerê. Yaw çima ew dibê jina ta delal a, dibê ya te ne delal a? Yaw delal û ne delal bila mêrê wa tenê pê zanibê. Û her jin delal û spehî ye. Jineke ne delal ne spehî tune ye. Her jinek ji zilamekî re, her mêrek ji pîrekekê re îlla delal û spehî ye. Dega êdî kerem kir li vê çîrokê mêzênin bê ma gelo ez mafdar im an na. Ji xwe re guhdarî bikin temaşe bikin. Rojekî padîşahek ketibû milê jina xwe diçû nêvandariyê. Di wê rojê de xulamê wî jî jina xwe xistibû milê xwe ew jî diçû nêvandariya yekî din. Di rê de rastî hev tên, padîşah gazî xulamê xwe dike û jê re wiha dibêje, Divê xulam, ev jina te çiqas ne delal e, tu çawa dikarî bikevî milê wê? Xulam dibê paşayê min, jina te pir delal û bedew e, her kes dikare bikeve milê jinê delal. Mêr ew e karibe bikeve milê jinê wisa ne delal.